Belê li ser kiryarên çeteyên pkk û çekdarên PYD li Rojavayê Kurdistanê bi taybetî revandina çalakvanên Kurd, çalakvanên partiyên bi ser ENKSê ve me mêvandariya Xanim Ismahan Dawid Nwênera Şepêla Pêşeroja Kurdî li Sûriyê li Herêma Kurdistanê li Stûdya Rêbaz kiriye. Xanim tu bi xêr hatî. Bi xêr hatina te dikin Stûdya Rêbaz li ser berdewamiya revandina çalakvanên Kurd û yên bi ser partiyên ENKSê ve. Tu çawa dinirxînî ev diyardeya ku ev jî bûye diyardeyeke metirsîdar? Rojane ku ev diyarde zêde bûye ji aliyê çekdarên PYD'ê ve tê kirin, tenê di vê mehê de sê çalakvan û ragihandkarên partiyên bi ser ENKS'ê ve revandine. Xwendina te ji vê yekê re çi ye? Tu çawa van kiryaran dinirxînî? Belê ji xwe spas ji bo we û ji bo radya we û ji hemû temaşevanê we jî em silav û rêz. Bi rastî PYD û pkk berdewam ji roja ku desthilat ji destê rejîma Beşar girtin û heta wek wê rojê roj bi roj kiryarê xwe xerabtir û pîstir û tundtir dikirin di heqê mafê miletê Kurd û di navçeyê Kurdî de. Yanî di vê mehê de ji xwe em dibînin zarokê çûçik wan direvînin ji malê wan. Xelkê çalakvana çalakvana ê hebekî ê ku xwestiye vê zehmetiya ku di hundirê menatiqê Kurdî de tehmûl bike PYD nahêle tehmûl bike. Yanî me dî berî di roja wa cîndar ê Partiya Yekîtî ê ser malpera wan dişixule wî girtin û bi şiklekî hovane wî eşkence kirin û ca wî avêtine di vê sermê û vê qefaliyê û vê zivistanê de wî 15 kîlometre jî dûrî Hisiça ew hesab dikin wê de belkî bimire. Ew dixwazin wê dekê bimire bo dûre xwe ji vê tuhmê jî xelas kin. Tevlî li ber çavê xelkê wî ji hundirê mehela wî birinin û hinka hewl dayî ku wî nebin jî bi zorê wî birinin û wî eşkence kirinin, telefonê wî jê stendinin û wî 15 kîlometre jî dûrî avêtinin dûrî bajarê Hisiça heta bine bê bi çi şêweyî wî dîtinin wî anînin û wî tehdîd kirinin ino bine heger tu van sûretê xwe û tiştê xwe tu neşir bike Em ê te bikujin û bi ehlê te bine bê bi çi hedidandine, bi bavî wî, bi ca wî, bi zarokî wî, bi mala wî. Mixabin ev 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 kiryarê wan in û berî du roj sê roja jî me dî ew Enes Hemê ew jî tew ya feqîr û newêrî bû bigota jî. Heta va jî der hatiye girtin neh derxistiye. Û ca ser bi ser vê ya dijî. Yanî revandin û eşkencedana wî jî diyar nekir ta ku dem sere derbas bû. Bi dehan bi dehan xortê me wilo henin. Ê ku tên girtin li wan dixin, wan eşkence dikin. Ana belkî bi deha bi windan in xelk newêrin bêjin jî. Dirin seredana dezgehê wan dikin, ji wan re dibin îro sibe û îro sîro sîro sibe. Feqîra newêrin, newêrin ku bela bikin û neşir bikin, ditirsin ino PYD, pkk aciz bibe wan bikujin di hepsa de wek Emîn Îsa ku me dî ecî feqîra negotin, negotin, negotin ser ala esas giderkeve û me dî ji nifşkî dekî termê wî te dî ew Ew eşkence ecêb bi rastî her ji xwe ew eşkence tên ber çavê mero mero yanî mero tiştê mero mero lê dimîne ecêmayî bi rastî. Îca cîndar jî Bûyera jîndar careka din Emîn Îsa bi rastî xelk ji xelk nemawêrin. Îca bi deha jî xort ana hene nebedî hene newêrin bêjin. Wek zarokê xelkê çilo ê temen biçûçik bi deha revandîn û xel newêrin bêjin. Ji ser emelekê nû vegerin, ev jî wek wan bi deha xortê me hene ana nebedîn in û eşkence dibin û hetanî ya yê meyt termê wan bi ser wan dibe dûr ji rihê wan ya wê tiştek bibe. Piştî jî belê. Cihê min piştî ku gijîndar berdanin terî telefonê wî jê stendinin û ê Emîn Îsa ê efwan ê Enes jî perê wî dizîn û telefonê wî birinin ketine Facebookê ê jîndar de nivîsandine ino bine tiştê ev sûretê gi neşir bûnin derew hadis mir çêbû. Hadis çêbûyî hadis pêr çêbûyî şûna kebla piştê wî de yê. Qe ke eno hesas erê keblin. Ke şûna kebla di piştê wî di şîn bûyî û zikê wî û destê wî tilîkê wî şkenandinin şîn bûnin û ecêb hatine serî. Mixabin yanî bi rastî berê miletê Kurd didi metirsiyek ecêb, didi xerabiyê. Ev kesê ku vê zehmetiyê dikişînin ji wan dibêjin divê hûn li vê de nemînin. Berê xwe didin Encûmena Niştimanî Kurdî, divê kes ji we neherike, divê kes ji we kara neke, divê kes ji we çalakiya neke, divê hûn bimînin di bin zehmetî û bin yan tê yan tê wek min bi yan divê tu tune bi. Ev xortana yan tê di bin tivinga min de bi yan divê tu berê xwe bidî ji derve tu li vê dekê nemîne. Bi rastî cihê mixabiniyê ye. Belê te behsa te behsa eşkencedana jîndar kir ku li ser laşê wî li ser canê wî Gelek ciha diyar bûye cihê eşkencedanê lê li ser telîfona wî ku li postek li ser rûpela wî belav kirin ku ev rastî rastî bûyereke hatoçûnê hatiye. Dema van gotinan dibêjin û li pêşiya çavê miletê Kurd ew wêne diyar bûn. Sivgatiyê bi kî dikin? Wala sivgatiyê bi xwe dikin. Bi mejiyê kî dikin? Yanî van gotinan ku li pêş çavê miletê Kurd diyar e. Mixabin bi rastî sivgatiyê bi xwe dikin. Bi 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 sozê xwe dikin. Bi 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 teserufat û kiryarê xwe dikin. Te yek girtî, te lê xistî, te wî avêtî deynek. Ê te wala te ser malperayê derxî mane ev ê ev ê ku suretê xwe derxistî wê sibê bêje derew jî. Ma ne zarokek, ne biçûçikek bê aqilek dînek, xortek te wî girtî, te wî ji dikana wî birî, te lê xistî, te wî avêtî çolê, wê derkev wê bêje te telefona wî dizî, te tiştî wî giştik li cem te ne. Wê ji xwe wilo bêje. Ma ne berî 11 roja serkirdekî me jî Ebdurehîm Temê ji Ezakê vedigere. Ma çi kiriye? Ji Ezakê vedigere ew zarokê xwe bi hevdû re nin, di orta Dirbêsiyê û Tilbê derê de ketine pêşiya wî bi zorê lîsê wî ji seyarê derxistine vê zivistanê vê qefaliyê lawkî wî nîvçûçik û pîreka wî û birekî wan nizane ajotinê bike piçekî kêm e wî li wê dekê hiştine û bi zorê wî birine jina yê kiriye nekiriye ma ka zilamê min çi kiriye bi zorê wî dixin seyarê. Belê sedemên revandina wî çi bû wek ku partiya şepêla Ji ber ge hevalê şepêla pêşerojê ji ber Gi partiyek di Encûmena Niştimanî Kurdî de yî ji ber gi helwesta me ne wek helwesta PYD û PKK yî. Belê we cihê revandina wî ta nas kiriye, tu zanyarî li ser malbata wî hewl daye ku cihê wî nas bike û hûn jî wekû partiya wî. Bi rastî malbata wî hewl dide nesekinî û wek şepêla pêşerojê Kurd em jî hewl didin. Wek Encûmena Niştimanî Kurdî jî navî wî danên ev meb'ûsê Emrîkî ê Google wê de kê elasas danê kak Mezlûm ji bo Google Yanî 11 roj in ta weke niha ti zanyarî. Ti zanyarî, ti agadarî, çi got ne kesî wî dîtiye, ne kes zanibê li kû de kê yî, ne kes zanibê çi ne. Ji ber wilo me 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 beyan jî derxist û em dîsî dibêjin em te em çi çi bi serê wî, malbata wî, ehlê wî, Cayî û bavî pîrekê mezin in, li ser biqeherin, çi bi wan bê em PYD û PKK tehmûl dikin mesûliya vê girtinê û vê revandinê û van tiştê ku bi serê malbata wî û kufletê wî dibê. Belê ev kiryarên çekdarên PYD dema ku mirovekî yan kesekî li pêşiya malbata wî, li pêşiya zarokên wî direvîne yan jî gotinên nexweş jê re dibêjin, lêdanê li wan dixin, Ev dikeve çi tawanekî de ji aliyê navdewletî ve heger em behsa tawanan bikin li dijî mirovatiyê çi siza ji van tawanan re heye ku li pêşiya çavên zarokan van dînin serê mesela bavên wan? Bi rastî kiryarên terorî ne, kirarên mafyewî ne. Wek îsabatê mafya ne. Tu çilo tê bê bavekî li ber zarokê wî tê wî îşkence bike û tê gotinê nexwe jê re bêje tê wî bib. Tê çilo bi ber ciya wî pîreka wî bavî wî pîreka mezin û zilamê mezin tê layê wî tê tadê lê bike tê gotinê nexwe jê re bêje yan li ber lawa tê her bavî wî heşa tê kerameta wî îhane bike û tê gotinê nexweş û sixêfê gotinê galgalê nexweş jê re bike tiştekî gelkî xerab e û PYD çi cara ku mebûsê Emrîkî tê Sûrî û muhawela hewldana nêzîkbûnekê di orta partiyên YNK û Encûmena Niştimanî Kurdî dike Pkk kiryarê xwe gûrtir dike û zehmettir dike. Yanî armanca her hewlekî dike ku ev carek din danûstandin dest pê neke? Armancê wê gelek in. Ji xwe yek jê ji Encûmena Niştimanî Kurdî re dibêje ez yek vê yekrêziyê qebûl nakim û heger tu bifikire tu dawa mafê netewî di hundirê Sûrî de bike vêya ji bîr bik. Em wek pkk çêbûnin çi cihê ku em herêne divê qediya Kurdî tune be. Ew dawa biratiya gela û netewiya bi umma demokratiyê dikin. Û rîsalake jî dişînin ji Emrîkana re. Ino bine tu ji xelkê re, ji tirka re, tu ji derar dibêje ev a ne pkk ne em pkk ne. Û sûretê wan yanî bi nehewcî yanî bi kes lê nakeve şikê jî muzaherê wan û pêşandanê wan û sloganê wan li kû dekeve sûretê bi birêz Ocalan bilind kirî ji wan re dibêjin em van in em ev in em pkk ne. Ji tirka re dibêje bine Emrîkan henekê xwe bo nekin em pkk ne û em li vê dekê ne. Eger ji we re dibêje em ne pkk ne em pkk ne. Ji dewletê herêmî re, ji Encûmena Niştimanî Kurdî re, ji Emrîkana re dibêje em pkk ne, em li vê dikin. Tiştê ku hûn hewl didin hûn bikin, hûn me û pkk dûrî hevdû bixin em nakin. Heger hûn bixwazin em û Encûmena Niştimanî em têkevin rêzek Kurdî de em wilo nakin. Ê me hedefa me li vê dekê bi rêbaza Ocalanê, rêbaza partiya pkk pkk yê. Tişkî kurdî li cem me tune yî, ê ku bixwaz berha li cihekî din kar bike. Belê, yanî armanca civaka kurdî bi giştî dike û her wiha jiyana siyasî jî li Rojavayê Kurdistanê. Qedex niha dike û ji xwe xeyr û zehmetî em dibînin îro çend ro ev sînoraya kirinin hicete dî ji xwe wan hat hicûmî sînor kir û ecêbê ge anîn bi serweriya Herêma Kurdistanê binpê kirin û gotin û sixêfê nexweş û ji xwe ev edeta wan e yanî bi remûza û ala kurdî û ne cara ewil e îhane dikin û çîk dikin û Herêma Kurdistanê di wecihê wan de sînor girt. Gerek heger ew xemxwarê miletê xwe bane. Heger xemxwarê vî miletî ku heger ku hewl nedana ji bo ku xil derkevin gerek. Gerek nehiştana xel siza kiribana, xel derxistana wufûd şandibana, îtîzar qedimandibana, no me tiştekî şaş kir, me tiştekî xelet kir, miletê me ketî zehmetiyê de. Berê miletê me ev kesê gimayê berê wan didin bazdanê. Yanî me dît çend roja hidûd hat girtin piçekî sifkayî ket tehrîbê de, me dît çawa bi hezara xelk reviyan. Heger xelk derfetekê bibînin miletê Kurd li hundirê Kurdistana Sûrî namîne. Ji ber kiryarên PYD'ê. Yanî me dî rejîma Sûrî yanî ev timî heme meselen kak Mezlûm xwe ji ber van kiryara dide alî û geh dibê em nizanin bê kê wilo kirî û geh dibê em em nizanin bê em ê çilo bikin. Me dî rejîma Sûrî bi wê pîsbûna wê û bi wê xerabûna wê heger cerîmak li gundekî çêdibû me dî ew bernamecekî wan hebû xidma şurta fî xidmetê şe'b derdixistin evê hanê çilo hatî kuştin kê wî kuştî dimesilandin bê çilo kuştî. PYD ku te xwe kirî desthilata serê xelkê pkk û tu van eşkence û van zehmetiya û van tu xelkê digirî û tu xelkê dikuji û tew tu xwe ji ber dide alî jî û te muahede tewqî kirine li Umam Mutehîda divê zarokê xelkê ê piçûk tu nebe û rojane xêrî ê me min dî meselen berî çend roja sê dayikên zarokê ê temenê wan biçûçik bangek şandinin û dawe ji ji hêzên navdewletî ji Umam Mutehîda ji Kak Mezlûm ji Amerîkana Ji Encûmena Niştimanî Kurdî daxwaz dikin inu mesîrê zarokê wan bê çarese bê bê diyarkirin. Bi rastî xelk zarokê xelkê biçûçik in, zarokê xelkê zarokê xwe bi hêsrê çava xwedî kirin. Neanîn ji bo herin emrê wan 14 15 salan têkeve bin tivinga PKK'ê de. Mejiyê van zaroka tê şiştin, zarok nema ehlê xwe nas dikin. Civaka Kurdî ji hev dixin. Bi rastî cihê mixabiniyê yê gog îro ro PYD van kiriya seq heqê miletê me Kurd dike. Belê piştî wêneyên Jîndar Berekat hatîn belavkirin yên eşkencedana hovane li ser laşê wî, li ser canê wî. Cadeya Kurdî gelek karvedan tê de çêbûn li ser torên civakî. Xelk dipirsîn gelo ev ev e ku ev soza ku Mezlûm Kobanê dayî û ev belgenameya girintiyan ya ku bi aliyê Amerîkî re imze kirî ku Carek din kiryarên çeteyê çekdarên PYD û çeteyên pkk li Rojavayê Kurdistanê dubare nebe yan jî ev sînorek ji van kiryaran re were danîn gelek pirs li vê derê dirust dibin. Heger Mezlûm Kobanê nikaribe van kiryaran rawestîne ew jî hevbeşê van kiryaran e. Çadeya Kurdî pirs dike nerîna te jê re çi? Belê bi rast ême em wek şepêla pêşeroj ya Kurd li Sûriyê em dibînin serkirdên Qesedê Kak Mezlûm berpirs di ber van kiryara de. Ji ber ku doseya Emîn Îsa jî li bîra te ye ku ku di zîndanên Qesedê de di bin eşkenceyê de şehîd bû. Belê. Ne cara yekê yê xortê me û gencê me û çalakvanê me wilo bi serê wan ditê û ji ber wî xwe kir damin Li ber Emrîkana û Emrîkan jî raî û li ber Encûmena Niştimanî Kurdî û li ber Hey'a Rîasê xwe kir da min û ez ê van kiryara hedekî jêr deynim, mixabin li ber ji sozê xwe xwedî dernakeve yan nikare yan bi dilê wî. Heger tu nikarî bêj bê xêw ne destê min de ez nikarim. Û ji xwe heger ku tu karî û tu nasekinîne heger ji xwe ême ême em berdewam dibêjin kak Mezlûm yek alî ye. PKK'yê, endamekî PKK'yê, PYD'yê ev beden çênabe damin bi ji van îtîfaqata re. Eger ku damin ba wê hedek ji van îtîfaqata re danê. Em dibînin hinek hevalê wan in ê di PKK'yê ne. Belê ev belgenameya garantiyan ya ku Mezlûm Kobanê re hatî di nerîna te de ku şaş e. Dibe kesekê dî re ba. Ji ber ku ew bi xwe jî beşek ji wan. Beşek ji beşekê ji PKK'yê. Endamekî PKK'yê emrê xwe li çiya qedandiye. Emrê xwe bi bi kak Mezlûm re bi qedandî li çiya li Libnanê û li Tirkiyê qedandiye. Yanî tarîxa wî neveşartiye. Îro hatiye xwe dike damin û xwe dike însankî umemî û ez ê bibim damin ji van îtîfaqata re bi rastî ême wek şepêla pêşeroj em wilo nabînin. Em dibînin gerek yekî bi ra yek alî ba ya. Yekî bi ra ne ne yek alî ba, yekî bi ra damin ba, gikarî ba Daman da ba ev kiryarana rawestînin. Mixabin em dibînin ji dêvla ji xwe ji roja ev mufada dest pê kirine kiryarê wan xerabtir û zortir bûne. Tew ev ciwanên şoreşger derketine mala xelkê xera kirine. Xelk xortek nema wê here şixulê xwe. Zarokek nema wê zarokê xwe bişînin medresa. Kalek nema wê here ji xwe tiştekî pêwistiyê kelûpelê rojane ji dikanekê bîne. Ji tirsa van ciwanan re ku têkevin pêşiya wan wan bigirin wan birevînin. Bi rastî cihê mixabiniyê yî û heger ku gi PYD bimîne li ser van pkk PYD û pkk bimînin li ser van kiryarê xwe, kak Mezlûm hedekî wek birra, wek sozê xwe, wek dema wek bûye damin heger hedekî jêr da neyne berê miletê Kurd li li xerabiyê yî, berê navçeyê Kurd li bê li li tawanên xerabtir e ji ê Efrînê û ê Serêkaniyê. Ême hêviya me yî heger xwedî derkeve li van sozê xwe û li vê yekrêziyê. Emela xelkê, emela xelkê, emela cehdê piçekî rehetiyê têxê gi xelk karibin li malê xwe bijîn. Ev kesê gi manin berê xwe nedin, xwe li sînora nexin, xwe li behra nexin, xwe li kuştinê nexin, berê xwe nedin ji derve li malê xwe. Ê kesê ku gi qebûl kiriye vê zilma te tehemûl bike elqelîlê bihêl û sêr bê wan jî layîngirê wan in yanî. Ev ê ku îro ro name derxistinin va ca van zaroka bi PKPYD re ne. Ji 80 de hevalê PKK ne. Tevlî wilo zarokê wan bêyî ilmê wan birine û bi zorê birinin. Hiştinên ku ehlê wan, xelkê wan, layîngirê wan dûrî wan kevin û bigihînin dengê xwe bigihînin rêxistinên navdewletî û PYD û PKK wilo di serê me dikin. Belê me bîne li ser daxuyaniya Encûmena Niştîmaniya Kurdî li Sûriyê jî berdewam her kiryarek, her binpêkirinek li Rojavayê Kurdistanê were encamdan. Encûmena Niştîmaniya Kurdî jî daxuyaniyekî û her dem di banga xwe de, di daxuyaniya xwe de bang dike. Li yek ji wan jê Mezlûm Kobanê gerentorê PYNK'ê dike ku sînorekî ji van kiryaran de ne. Sînor nehatiye danîn ta weke niha û Mezlûm Kobanê jî bê bersiv e. Niha ENKS'ê hewl dide çi bike, banga xwe bêhtir kîjan alî bigihîne da ku ev sînor werine rawestandin. Belê ji xwe ême wek wek şepêla pêşerojî ya Kurd li Sûriyê, wek partiyekê di hundirê Encûmena Niştimanî Kurdî jî yekrêziya mala Kurdî hedefa me û ermanca me ye hedefekî stratîcî ye. Ji ber daxwaza xelkê yî, daxwaza cehdê yî xelk karibin di hundirê xwe de heger em bi hêvî bin em bê hêvî bin, daxwazê xelkê yî em wek em xwe dibînin berpirsê vî miletî, em dibînin no gerek ev yekrêzî bigê serî. Lê em dibînin tiştek ji van sozan bi cî nayê, em banga xwe digihînin hêzên navdewletî, Emrîkana wek xwe dibînin raî, Emrîkan, Emrîkan tenê heger gî bixwazin, karin hedekî ji kirîvan kiryara erdeynin û hedekî ji kak Mezlûm ji erdeynin jêr bêjin û çima di van kiryara cî bi cî nake. Me navê kak Mezlûm, me navê, me navê hevalê xwe Ebdurehîm îro çend roj me gihandiye Emrîkana diriya Encûmena Niştimanî Kurdî re, mixabin heta niha em bê bersiv in. Hîn em nizanin bê li ku yê, wed'ê wî çilo yê, çawa yê. Ê me ez dibînim gerek Emrîkan rolek ji lo meztir bibînin, dewletên herêmî dextekê bikin, ê navdewletî, Rûs, Emrîkan in, dextekê bêtir bikin, gi hedekê ji kiryarên PKK di hundirê Kurdistana Sûriyê de deynin. Ger hat û ev kiryar nehatin rawestandin, çareserî çi ye? Divê Encûmena Niştîmanî ya Kurdî, divê Raya Giştî ya Kurdî, Cadeya Kurdê, malbatên zarokên revandî, malbatên çalakvanên Kurd yên têne revandin, Ev partiyên em tevgera Kurdî bi giştî divê çi bike? Yanî çareserî çi ye? Êm ez dibêm çilo ev enzîmê faşî ku xelk di wecihê wan dirabûn û xelkê nema hesaba kuştinê û ew hacizê tirsê şikenandin, ez dibêjim wê PKK bihê li miletê Kurd bigê wê astê û ji xwe me dît jî ew ew pêşandanê ê ku ca zaroka derketin di wecihê wan disekinîn. Ez dibêm wê heta hevalê wan, layîngirê wan, çilo û evê enzîmê erebî xelk wecê wan dirabû û nizam hilweşandin, ez dibêm wê xelk bigihên wê astê, wê xelk ne pîr û ne kal û ne zarok û ne jin nema di mala xwe dirûnên, wê di wecê wan de bisekin û bên van kiryarê we nema qebûl bikin. Yan man wek dibêjin wek ew dibêjin wek ya man û yan neman, yan wê bên kuştin û ya divên ev desthilata PKK di hundirê Sûrî de nemîne. Belê gelek spas ji bo xanim Ismahan Dawid, nuwênera şepêla pêşeroja Kurd li Sûriyê li Herêma Kurdistanê ku tu mêvana stûdya Rêbaz bî. Spas. Spas ji bo we.